فراکسیۆنên Kurdistanî derbarê pêşhatên vê dawiyeyên Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek belav kirin û têda Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi partiyeke yek alî pesendan. Ew jî bi sedema siyaset û kiryarên PYD beramber partiyên dijî wê. Di wê daxuyaniyê de hat amajekirin bi girtina Serokê Encûmena Neştîmaniya Kurdî û girtina siyasiyan û çalakvanan ku nerazîbûna xwe ji awayên ku PYD bikar tîne û serbar kirin ku ji destpêka şoreşa Sûriyê di 2011 de rewşeke nû peyda bû ku PYD desthilat li Rojava wergirt û ji wê demê de ew partî siyaseteke yek alî an ku şimûlî ji girtina serok û siyasetmedar û çalakvanan û zindankirina wan. Di heman daxuyaniyê de hat serbarkirin ku ew siyaseta PYD wa kir ku hemû aliyekî ku dijî nerîna wan ya siyasî be bixayîn bê pesindan serbarî gefkirin û girtin û işkenceyê ku ew siyaseta PYD bi tu awayan kar ji bo birjewendiya bilind ya milletê Kurd nake. Her du daxuyaniyê de hat ku ji beriya demekê de Kurdistana Sûriyê di hin bûyerên xerab de derbas dibe û berdewamiya wan bûyeran li wî beşî Kurdistanî bê dîtina çareseriyekê nearamiyekê durist dike û ew yek wê bandorekê bike li ser pêşeroja wê deverê. Serbarî firehbûna valahiya pêwendiyan di navbera aliyên siyasî de û ji ber wê yekê divê em milletê xwe hoşyar bikin derbarî berdewamiya wan bûyeran û metirsiya wan. Fraksiyonên Kurdistanî yên hevbeş di wê daxuyaniyê de daxwaz ji PYD û hemû aliyên siyasî yên dî di Rojavayê Kurdistanê de kirin ku kar ji bo pêşeroja Kurdistana Sûriyê bikin û helwêstekê wergirin ji bo gavekê ber bi aramiyê û yekrêziyê ve bavêjin ji bo parastina birjewendiya bilind ya netewî. Hêjayê gotinê ye ku ew 10 fraksiyonên Kurdistanî yên ku ev daxuyanî belav kirine ev in: Fraksiyona Partiya İştîrakî Demokratîk Kurdistanî, Fraksiyona Pêşveroya Turkumanî, Fraksiyona Hewlêr ya Turkumanî, Fraksiyona Araste ya Siyem, Fraksiyona Gelê Kilsiryanî Athûrî, Fraksiyona Partî Demokratîk Kurdistanî, Fraksiyona Aniya Turkumanî, Fraksiyona Rafîdên, Fraksiyona Geşkirinê ya Turkumanî û Fraksiyona Ermenî.